Li Şamê welatî ji bihabûnê bi gazin in. Me behsa Kobanê kir ku xelk gazina dike. Peyamnêra me Solîn Mihemed Emîn niha li bazara herî navdar ya Şamê li sûka jê re dibêjin sûka Hemîdiyê li gel min e. Solîn tu bi xêr hatî. Sûka Hemîdiyê jî sûkeke gelekî bi nav û deng û gelekî meşhûr e. Rewş niha li wir çawa ye Solîn? Xelk li wê derê gazina ji bihabûna dike. Vê yekê tesîr li ser Hemîdiyê kiriye yan na? Belê Dilbixwîn dema te baş bê ez li bazara Himêdiyê me ku navdartirîn bazar li ser asta Sûriye û cîhanê jî yanî navdar e ku cihekî geştiyarî ye lê di heman demê de ne ku tenê kesên xweşhal yan jê têr têne vê derê yan jî kesê ku ji bo mebesta geştiyariyê tên na xelkê Sûriyê têne vê derê vê bazarê weke ku dîmena de dibînin qerebalixeke mezin jî heye ji ber ku kel û pelê vê derê gelekî arzan in yanî Li gorî ku berê dihata gotin lê niha jî tevgereke di nav xelkê de û di nava bazarê de gelekî jî heye weke ku dîmena de tê xuyanîkirin. Ev xelkê ku hûn dibînin ji parêzgehên dîtir yê Sûriyê hatine, ji paytextê bi xwe ne, ji gundewarê Şamê ne. Xelk lê digerin heger ji bo kirînê bê yan got tenê ji bo weke hatineke ku dilê xwe bi cih bixin, geştiyariyeke ji parêzgehên dîtir hatine. Ez di nava xelkê de me niha dil bixwîn ji bo ez karvedanên di nava bazarê de nas bikim. Dolarê Amerîkî gihaştiye 13 hezaran wate yek dolarê Amerîkî li beramberî lêreya Sûrî digihê 13 hezaran nirxê lêreya Sûrî jî daketiye rasterast yekser bandor kiriye li sûkê jî. Ez dixwazim niha nerînê jî xelkê bigirim, karvedana nas bikim. Merheba. Fînî erif hedrtek min wên jayê. Bizanibim tu ji ku derê yî, tu ji ku hatî, tu çend saet in li bazarê yî. Destpêkê hûn bi xêr hatin xelkê Iraqê. Em û Iraqê welatek in. Hûn bi xêr hatin xelkê Iraqê. Ez ji Idlibê hatime. Ez bû sê demjimêr li vir im. Piştî sê demjimêran te tiştek kirî? Belê, min solek kirî. Tu li ser nirxan çi dibêjî? Yanê bihabûn heye lê divê hindekî em bala xwe fere bikin. Ev ne di du meh sê mehan de pêwîstî bi salek du sal heye lê jiyan baş e. Tu çi karî dikî? Ez berber im. Ez dikarim bizanibim tu mehane çiqas pere derdixî? Ez niha deyndar im, ez şikestî me. Tu di mehê de çiqasî distirî? Di karê xwe de em rojane li Idlibê bi pereyên Tirkiyê dibin, em hezarî Tirkî derdixin rojane. Ev pêwîstiya te ya rojana peyda dike? Na, peyda nake. Ya yani divê em bijîn. Ev bazar naskiriye ku nirx erzan in ji bo hemû xelkî, lê tu niha dibînî ku ku nirx hindekî bilind dibûne. Hemû nirx bi dolar in. Sê core li cem te hene, tiştê biha nirxê xwe, heqê xwe tê de ye. Yên divê em hilbijêrin. Spas ji bo te. Em dikarin raya te jî bibêjin. Tu ji tend demjimêran de li bazarê, ji sê demjimêran li vir im. Tu karîbû tiştî bikirî? Ez li vir nirx cuda ne ji ber ku Dahata xelkê cuda ye, hinek nes dikarin xwe bimeşîn, hinek jî yanî bi zorê dikarin tiştekî li qasî xwe bikirin. Na. Ez dikarim bizanibim ku tu kar dikî an na? Belê ez tevahiya rojê kar dikim. Ez kar dikim. Û mûçeya te têra te dike ku her tiştekî bikirî? Na, divê tu baş hejmar bikî da ku tu bikarbî. Na. Yanî nirx cuda ne, cudahî di navbera dahat û nirxan de heye. Yanî coreya naverast ji xelkê jî dîsa jiyan zehmet e. Ser çavan. Karvedanên nava xelkê de rastî me xwest ku em veguhêzin ji bo we gelekî qerbalixek heye di nava xelkê de li vê derê ku hatina. Niha em dikarin bêjin ku sûk heta saet demjimêr neh wê Bi dawî bi bêrastî yanî wextê ku em dibêjin nirxê lêreya Sûrî daketiye li beramberî dolarê Amerîkî kirîn û firotin bi lêreya Sûrî ye lê ji ber ku firoşker bi dolarê Amerîkî dikirin ji bo wê jî yekser li ser bazarê bandor dike û kelûpel jî biha dibin. Ev xelkê li vê derê heme ne ji yanî destê wan vale jî derdikevin ji sûkê rastî. Hemû ne destdagirtî ne ji ber ku tenê tên li bazarê dibînin cihekî kevnar e ji ber ku cihekî gelekî navdar e tenê riya xwe pê dixin û hene jî yê ku hewl didin ku bikirin dilbixwîn. Gelek jiyane dixwazin biaxivin. Gelek spas. Solîn Mihemed Emîn ji Şamê ji Sûqa Hemîdiyê.